تماشاوانên hêja careke din Tirkiye wêzgeha elektrîka Qamişloyê bombebaran kir. Hesedê ragihand ku hetanî niha 15 kesan ji ber wan êrîşan canê xwe ji dest dane. Êrişên dronên Tirkiye bo ser sazî dezgeh cihên xizmetguzariyê wêzgehên av û elektrîkê li Rojavayê Kurdistanê berdewam dikin. Herî dawî jî dronên Tirkiye vê êvarê careke din wêzgeha elektrîka Qamişloyê bombebaran kir. Nabenza ragihandina Hesedê ji ragihand ku ji ber êrîşan hetanî niha 15 kesan canê xwe ji dest dane, 8 ji wan sivîl in. Li gorî zanyariyan, artêşa Tirkiye ji duh ve hetanî niha derdora 75 cih li Rojavayê Kurdistanê bombebaran kiriye. Di encamê de 11 kesan yan jî li gorî amarên dawiyê 15 kesan canê xwe ji dest dane. Careke din temaşevanên hêja artêşa Tirkiye wêzgeha Swêdiyê ya ku elektrîkê dide kantona Qamişloyê bombebaran kir. Di wê tobaranê de torbîn yan jî henefeyên wê wêzgehê ziyaneke mezin dîtine. Wêzgeha Swêdiyê li nêzîkî zeviya Rmêlan e, karegeha gazê ye. Ew wêzgeh elektrîkê dide ji dêrikê hetanî bi bajarê Qamişloyê ve. Ne tenê li Swêdiyê, artêşa Tirkiye nexweşxaneya COVID-19 ya li gundê girêvra li dêrikê wêran kir. Di heman demê de dronên Tirkiye avahiya nexweşxaneya korona li dêrikê bombebaran kir, ziyanên mezin gihiştine wê nexweşxaneyê. Ev nexweşxane bi temamî ji ber bombebaranê hatiye wêran kirin. Ji dîmen û wêneyên ku hatine kişandirin diyar dibe wêraniya nexweşxaneyê bi başî diyar dibe. Ev nexweşxane derman ji dehan gundên dêrikê re peyda dikir.